Di gelek ciha re jî derketim. Di 88 de ez çûme Urdun şixulîm, li Amil şixulîm. Li Libnanê ez her sal çûm sê çar heyva dişixulîm. Yanî jiyana me bi rastî jiyaneke nexweş bû. Na me zarokiya xwe jî baş derbas kir û na xortaniya xwe jî hemû di ezab de bi rastî. Ema me jî li ber xwe da. Ber xwe da û me kar û me karekî şeref kir wereqa xwe jî me bi xwêdana xwe tanî rix min zêdî taqeta me taqeta me jî bû ema me derbas kir ew xort jî me mezin kirin ew zarokê birayê xwe me mezin birayê me mezin kirin û me wa zewican jî û bûne xwedî mal û xwedî şîk. Vê taliyê vê vêca dayika me jî gelkî me re teebî bi rastî yanî ku ku ez bê ku hiştim ser piya bisekinin ew bû. Dayikeke wilo welatparêz bû teebî me re gelekî yanî wê hiştim ser piyê xwe jî bisekinin belkî hineke dîmena Îhtîmal hebû ew zarokê biçûçik û hîna em jî biçûçik karîbû ji xwe re jiyaneke dî em li ser me sekinî û zehf bi me re teebî jî. Ji ber wilo ji dayik mirov çi bike jê re nikare ti carî jî heqê wê nake lê vegerînê. Dayika me me re gelekî teebî. Hîna em zarok bûn bavê me jî jiyan kir û yanî tesîra yê na gelek li min bi rastî min kir yanî me ew me ne weke zarokê her kesî wilo xweşî dî tifîm kir. Yanî em bîrwer bûn zarok û mesuliyet kete sikura me de. Gelek tehde li me hat me ew Rengê zarokiya wilo nedît. Zarokiya me ev bû. Xortaniya me di ji welan bûne xort jî ji te'bê û ezabê ve nebû. Ana em çûne medrese bû ji medreseyê ka here piştî medreseyê kar bike ji bo xatirê malê wa zaroka te jiyan bikê tim parîk nan ji ware bênê. Yanî min nisbet ji min re bi rastî min tu xweşî ne bi zarokiya xwe de ne bi xortaniya xwe de Yanî min gelek ezab dît. Piçikî di xortaniya min de meseleyê sporê wanakê piçikî wilo valayîk me re çêbû em piçikî hişt em xweşbîr bikin. Bi rastî em dûrî şari'ê kirin spor wilo xweş bû riyada em nêzîkî riyada bûn bêtirê xwe me ji xwe re nefesek stand. Di wê de de piçikî wecihê me vebû. Ema dayika me gelekî me re teebî ne ji wê be ne belkî belkî heta nakê jî em. Enterî ji xwe gundê Enterî yanî Enterî Enterî berî gelek tax û gund û çîkenîna ew navê gundîtî ser bû Enterî bi rastî cihê şîmetê ye. Di wî çaxî de jî yanî malbatekî wilo zirûfê na xwe zirûfê malbatê Enterî hemû normal bû hemû jî feqîr bûn hemû jî her kes Enteriyê nas dike hemû himal û karker bûn. Jiyana Enteriyê jî me jiyanek zarokî baş tê de derbas kir. Enterî her kes jî zanê pê merdiya xwe xwedî derketina ku li hevdû. Yanî malekî ku zerfê wê na te'ban bi rexme niyê dî jî ema musaede hebû. Me heyatekî zarokî di Enteriyê de derbas kir. Enterî malvatê wê jî hemû weke malvatekî bûn heta roja îro jî tefîm kir. Yanî Enterî malvatê na hemû weke malvatek bûn, hemû weke yek malvatê bûn. Kîjan saetê çûba kîjan malvatê karîbû firavîn û şîvê bixwe. Tu lê razê jî. Wilo heyatekî gundîtî bû bes hijêkirina wê zehf ji hevdû re hebû. Xortê wê na, malvatê wê na kê. Jiyana min di entrê de ev derbas bû. Rix min ehlê min exlebel Dêrikê ne jî û halê wa jî zehf xweş bû. Xwedî milk û erd û hemû tişt bû. Zarokiya me jî ser me erdandin fîm kir min enterî fedilan ser hemû derî. Na ti carî jî ez tê de nefikirîm û rix min. Heta ehlê min gelek li Bakur jî hebûn û gelek cara ji me re gotin jî ku hûn bêne mêwe çîk nema min li Enterî fedilan bi rastî jiyana Enteriyê jiyanekî gundî bû, jiyaneka wilo mirov zanîbû mirov tê de xwedî keramet û wilo hijêkirinek hebû ne tişba ne hemû gundê Rojava û ne hemû taxê bajarê Qamişlo jî. Enterî bi rastî li cem min yanî ku ez jê derketibana ji min re mirin bû bi rastî û heta roja îro jî. Û rexmen gelek derfet ji min re hatin heta heta emrê min 40 sal jî niha emrê min 59 sal e heta 40 sal û berî 40 salî jî Ji Ewropa ji gelek ciha jî min karîbû ez herim jî. Ema me mûlo min got ez derkim ji dervî vî gundî yani ez musteed im dî xaniyê xwe yê şehbî dema ew xaniyê gundîtî ew kelpîçê nêkê ji her derî ji xweştir e min dît bi rastî heta roja îro jî. Û serê 99 ez karim bê serê 100% jî hemû karker û xebatkar in. Û meseleyê we yê welatparêzî jî enterî bi nav û deng e li her derî jî. Ser hêla her çar parçeyê Kurdistanê jî enterî bi nav û deng e li hemû şoreşê kurdî re texsîr nekirine bi taybetî di salê heştêyî de wextê Partiya Karkerê Kurdistanê derbasî Rojava bû. Belkî berî her derê jî Enterî yekemîn tax û gund ew fikre qebûl kir û malê xwe jî vekirin û welatparêzîke ji dil û mil kirin. Bi alîkariya rexmen feqîr jî bûn. Ha ber ku ev partiya bû Partiya Karkerê Kurdistanê ji bo kesê Hejar û feqîr û ehlê Enteriyê xwe lê girtin bi rastî. Di salê 84 de Malbatê me gelek jê dor deh 12 malbat hebû ev partî nas kirin û şaxê nakê fere bûn. Îro jî zêdeyî 62 şehîdê Enterî hene û rastî. Malbatin jê di do sê jî hene û malbatine welatparêz in bi bi rixmin ew feqîriya wa û himaltiya wa jî texsîr nekirin alîkariya madî bana ew wereqa ku himaltî dikirin jî dirahiştine qismekî jê dayîne alîkî ji bo alîkariya şoreşê bi rastî. Dayikê Enteriya di wî çaxî de jî Her tişt kirin ji bona şoreşa xwe. Ji her tişt kirin ji paliya nîska bigira, ji pembuwa bigira, ji mal mala wa vekirî bû 24 saetê ji her kesî re têm kir. Yanî gundê Enteriyê bi rastî na gundekî navekî ber, kelha berxwedanê ye Enterî. Ji hemû hêlê xwe ve, bi hêlê civakî ve, bi hêlê welatparêzî ve, bi hêlê sporê ve, bi hêlê hemû tiştî ve tîm kir, nav û deng bû Enterê yanî. Wek dibê yanî me gelek tiştê nedirê de dikirin me çî kirin ema bi hereka hat me zên bi şixa insan insan wîna weke tu bixê nav aveke zêr de wî şiştin. Şehîd Reşo ji xwe piştî çû kampa Masûm Qorqmaz wela ez texmîn dikim di 80 de bû vegera yekemîn şexs jî mûyî dît. Şiyan de dû me çûme cem wa malê. Belkî ez hingî çar saeta pê re rûniştim. Piştî wê nakê fetrek nêzîk nedûr derbasî Bakurê Kurdistanê bû û di 89 de jî şehîd ket. Yanî dom nekir gelekî 24 saeta kar û xebat xortekî ez karim mînak bû ji xortê Enteriyê re û û bi deha Şehîd Reşo çêbûn. Bi sedê malbata navî li xwe kirin navê Reşo li xwe kirin û gelek ji wan jî şehîd ketin ew jî bi navê ser navê Şehîd Reşo. Û tesîreke wî hebû wela hicêkirineke wî jî kete nav hemû kîja malek ji mala malbatê Enteriyê di hicêkirina wî nakê kete dilê hemûka de. Roja şehadeta jî bi rastî rast e sirfirazîk bû ji bona me jî ema em gelekî jî pê êşan ema weke tu bêjî ew ew jî dike bê bê şerîta goro tu qusênê ew şerît hate qusandin ew jî bi şehadeta şehîd Reşo gelek xortê Enteriyê sozê xwe dan û tevlî bûn xort û keçê Enteriyê sozê xwe dan û tevlî Şoreşê bûn bi rastî tesîreke wî jî gelek çêbû li malbatê Enteriyê Amedê. Xwe ji bo meseleyê riyada destpêkirina min ji riyada hîna sala 73 de bû 1973 heşt salî de weke ey zarokekî taxekî bajarekî nava taxê de û nava medreseyê de dest pê kir. Sê çar sal şeş sala îbtîdaî de li wir de jî me temsîla muntexebê muhafazê kir. Medresa Elî ibn Ebî Talib ya Enteriyê ji xwe min dixwend. Ferîqa me jî gelekî qewîn bû. Ew wê zarokiya xwe de jî tîmê me gelekî baş bû yê medresê jî di cara me ser mistewa Qamişlo jî wî çaxî de yekemîn anî carekê me domîn anî. Dûr em ketine merhela edadî de, merhela edadî jî medreseyê de dîsa û merhela edadî de jî destpêka wê nakê jî ferîqê şe'bî çêbûn. Ferîqê şe'bî jî destpêka min ewla ku ez ferîqê şe'bî lîstim di 70 de Em zarok bûn 13 salî, em ferîqa Mêselûn re lîstim ya Enteriyê. Îdara wê nakê Haşim Şwêş, Ebû Faris dikir hingî. 13 salî bûn. Şixulê salekî me dom kir bara. Piştre ez ketime ferîqa Yermûk de. Ferîqa Yermûk ew ji ya Enteriyê. Kes ne riyadî bûn. Wî çaxî de mamostayê riyada bûn weke Stas Hamid. Kesê navdar tê de bûn Şerîfê Misto. Mihîddîn Ebû Resûl va ev kesê wilo bûn tifim kir. 14 salî em bi Yermûk re man û Ferîqa Yermûk weke medresek terbewî bû bi rastî ji xêrî meselê sporê jî me dom kir tê de heta 87. Vî qasî mesîra min Ferîqa Yermûk re, Ferîqa Yermûk ferîqekî ser mistewa Muhafaza Hesekê bû di Qamişlo de tim jî digiha edwarê nîhayî. Piştî 87 ez serîhîm ji eskeriyê re bû ez vegeram min tîmek ava kir, tîmê Joventus. Hemû xortna hemû tilabê îdadî bûn sefê 87 wanakê bûn. Îro jî exlebê wana muhamî ne, doktor in, gelek ji wana seydelî ne, hinek ji wan çûne Ewropa, hinek ji wana jiyana xwe ji dest dan, hinek jê lîstikvan ne me hebûn heta şehîd jî ketin vê taliyê. Ew tîmê me jî berdewam kir, tîmê Joventus tîmekî navdar bû ser mistewa muhafaza Hesekê ew jî gelek laeb me dane Nadî Cîhad, Nadiyê muhafazê re, Amûdê, gelek Nadiyê dîtirê. Rimêlan. Mesîrekî wilo bi rastî zengîn bû meseleyê riyada da. Û di 87 de me ew ferîqe tesîs kir û heta roja îro jî ew tîmê Juventus heye. Me gelek kar û xebat ser mesela Rojava jî di destpêka şoreşa Rojava jî 2011 2012 yekemîn lijnek fer'î çêbû di Qamişlo de dîsa em me serkêşayê kir me îdara sporê kir ya Riyada di bajarê Qamişlo de û me karekî pêşketî em yek jî yek jê ji wan muesisînê Yekîtiya Werzişê di Eqlîmê Cezîrê de bûn û me cî jî tê de girt bi întîxabata em derketin di wir de jî me ji Qamişlo ez derketim Udû Îtîhad Riyadî di Eqlîmê Cezîrê de me gelek xizmet kir û Ferîqa Juventus marûf bû tifim kir. Şexsê Ebû Hoger her kes jî zane pê tifim kir bi belkî yekemîn ser mistewa muhafazê tenzîmê dewratê Kuret Qedem me dikirin. Her sal me sê çar dewre çê dikirin di wî çaxî de di notî de di 80 de di notî de di hezara de û het berdewam kir yanî dewrat me çêkir me riyada gelekî pêş xist me Her sal sê çar dewrî çê dikirin, dewrî jê ser mistewa muhafizê bû carna heşt tîm diçarikîn. Lîstikvanê herî navdar ser mistewa Sûrî dihatin li Cem El Enteriyê û li Cirnikê dilîstin. Tîmê me heta niha jî berdewam dike ema ev salek do sê Ferîqê Şebî di bajarê Qamişlo de piçikî lawaz bûn, hatine sekinandin bi rastî ew jî Ne ser nû tîmê me tenê bi şekil am. Ema heyata min ji futbolê re ev bû me xidmet ji gelek ji riyada re kir, me gelek leeb me xericandin. Tarîxa min riyada jî destpêka biçûkaniya min û heta roja îro jî bi emrê min bû 60 sal jî tîm kir. Heta niha jî em xizmetê ji riyada re dikin û sporê re dikin. Ev jiyana min a riyada jî ev bû. Me di her derî de kar kiriye û me xizmet ji hemû bajaran jî kiriye. Heta roja îro jî ji Dêrikê bigire heta bi Hesekê, Dirbêsiyê, Amûdê, Qamişlo her derî çi tê xwestin em xizmetê ji riyada re dikin û me gelek leeb jî xericandin. Îro belkî zêdî seh lîstikvanê ku ferîqa min re Juventus me ewna xwedî kirin îro li Ewropa jiyan dikin. Gelek ji wan a Wilqas qasî wa di cara jî îro rojavane jî me eciyal xericandin bi rastî tîm kir. Me eciyal xericandin nehda salî xort me re dilîstin heta emrê wa dibû seh sal jî. Tîmê me jî me gelek butûlat jî stande ser Mistewa Qamişlo, Ferîqa Juventus marûf e. Me gelek di cara me dewriya tesnîfî derece ûla standiya. Me sê cara kasa muhafaza stand ew lîstikvanê Nadiye Sûrî hemû dihat lîstin. Lîstin me me stand me dihê bi dihê dewratê dîtirê jî yê gul taxa de çêdibûn salê notî de û du hezara û 2002 û 2003 û 2004 heta heta 2016 17 jî ewil qasî ev berdewam kir. Yanî jiyana me ya futbolê jî ji xwe yê ku pişkî hişt wilo jiyana me xweş bê û em piçikî ew merahilê zarokiya me û te'da ku li jiyana me hatî kir. Û Juventus û Flamengo. Flamengo nadîkî Brazîlî ye tifim ki ser asta dinyayê ew jî û Juventus ya Îtalî. Kêfa min ji va her du ferîqa re tê bi rastî ser mistewa alem Brazîl yanî samba marûf e di ser mistewa dinyayê. Pênc cara Kasil Alem sandiya û lîstikvanê herî navdar ser mistewa alemê xericane li cîmê Ewropa û li dinyayê dilîzin. Hejêkirin û hejêkirina min ji tiba Îtalî re jî bi rastî tiba Îtalî di Ewropa de ew ê jî çar cara Kasil Alem standiye tîm kir. Vina hejêkirina min ji Tîmê Juventusê Îtalî re min navê ferîqê kire Juventus. Carna xitiyar nema hebûn, dihatin guwayê di nîro de bi hogir melebê dixetitînê, di wê nîrwaha de û dinya havîn û û el halê xwe wî tayî dênim û û ez wê ereba bodrayê li halê xwe tehf dim belkî du saeta dimam heta di ber min re derbas bûn ya û digot alem ber merûha razayî ya û ber Kundîşna û tedî vê germê ew hejêkirina me rastiya me ji Riyada re ew bû. Ev astengî gelek çên bes wilo rixme nî wilo jî tim kir em murtah bûn nefsiyên me zanîbû em xizmetekê dikin ji va xorta re bo Riyada bilîzin neçin serê şar'a nemênin neelmine qehwe neelmine deverine dîtirê. Rastî astengî gelek asta geleka carna ji me re digotin tim ku me tu nanî nadê we tim kir alem ji xwe re dişuxulê me şuxulê xwe jî dikirin em dihatin riyada xwe jî dilîstin ema me zanîbûn karekî pîroz ji bo va xorta dikin em wa dûrî tiştê xirab bikin dûrî qehwa bikin dûrî şari'ê bikin dûrî tiştê nerast bikin em wana hejêkirina wa ji hevdû re Bi rastî astengî gelek li pêşiya me çêdibûn lê me ew jî derbas dikirin. Ferîqayê Rimûk ferîqek ser mistewa muhafeza Hesekê bû bi rastî min got jî tim jî em behsa wa kesê navdar dikin yê ku em bin destê wa xericîn bi rastî tim jî em behs dikin ma ew terbiyet jî bi rastî û ew riyada paqij û rast û dirust me ji wana kê girt. Ferîqa Yermûk ferîqek bi rastî digot ku îro mubara Yermûk e yanî wî çaxî her ferîqek şebî di Qamişlo de weke nadîkî bû bi rastî. Riyada hingî riyada gelkî paqij bû, riyadakî xweş bû. Melaeb zehf bûn di Qamişlo de, tîm zehf bûn, dewrî zehf bûn dilîstin yanî 24 yanî futbola di Qamişlo de Bi rastî Riyadat Qamişlo de û xaseten Kuretilqedem ser mistewa Şerqil Ewsat bû bi rastî. Yanî tim jî em me dişebihand Qamişlo weke bajarek ji bajarekî Berazîl xaseten bi lîska futbolê û bi riyada wê nakêra û heta roja îro jî yanî gelek lîstikvanên navdar ji Qamişlo ji tîmê Yermûk bi xwe tîmê Yermûk hîne berî ku em werine em çê jî binê wek me hîna Belkî emrê me sê çar sal jî bû. Wek Stas Hamid, Mihîddîn Ebû Resûl Miho, Şerîfê Misto ev li Enteriyê bûn Evanakê bi Nadiya Cîhad Reyne Tsarê di hefteyê 68 67 Wanakê evana lîstin tifîm kir. Ferîqa Ermûk bi rastî ecyal xericandin. Yanî ferîqek sê çar fîat li cemê hebûn yanî şebab hebûn, naşîn hebûn, rîcal hebûn. Qaîda wê nakê mezin bû, cumhurê wê zehf bû. Heta kesê xitiyar dan dû çûne ku derê tîm kirin. Riyada Qamişlo yanî bi şik ew Yermûk ana bi şikil am ferîqê şe'bî niha bi rastî bi şikil am di Rojava de niha xas bi taybetî li Qamişlo bî man û Qamişlo na ferîqê şe'bî belkî ev 23 sal întîha bû bi rastî neman. Ew ji xwe rexneke me jî heye difêm kir ew li Yekîtiya Werzêşê ji xwe tiştê esasî di riyada de qaîde ye. Wextê ku qaîde nema, qaîde jî kî ye? Ferîqê şe'bî ne. Wextê ferîqê şe'bî neman, qeda li ser riyada wî bajarî dibê, li wî gundî dibê, li wî welatî dibê. Qaîde muhim e di riyada de. Çima ana li Ewropa û li hemû derê ana yaban. Ji xwe re projena dênin, tiştine li pêşiya xwe dênin, bernamecekî piştî deh sala wê çi bikin. Îro em jî mejin ew gihana kîja astê ser mistewa ne Asya ser mistewa alem. Berî 15 sal 20 sala Yaban belkî ferîqe gelkî zeîf bû nadîk muntexebekî gelekî zeîf bû. Îro ser mistewa Kas el Alem û tenzîma Kas el Alem û tîmê nakê ser mistewa Asya yekemîna alem ji xwe re tiştê li pêş tên ew çi bû îtîmada xwe ser qewaeda kirin ser akademiya kirin ew zarokê biçûk çilo tî nakê bielmênê tî bixercênê akademiya medaris û akademiyat û bi şiklekî paqij û çî ser mistewa akademiya de heta ew laab banî dikevê û çî wê ma Ev çend sal bi rastî Qamişlo riyada wê nake lawaz bû bîma ino ew jî sebebekî raîsî ya ku Ferîqê Şe'bî hatine sekinandin û Ferîqê Şe'bî wextê ku têne sekinandin ti pêşketin riyada namînê Ferîqê Şe'bî gerek careke dîtirê vegerin mel'ebê taxa çêbin ji xerî va mel'ebê sergirtî pêşeş le'ebe û na Ne wilqasî ehemiyet zêde ema mel'ebê mezin gerek çê bibin weke berê li Hilêliyê, li Enteriyê, li Cernikê, li Kornîş, Xerbî melaeb çê bibin û dîsa jî ew riyada berê vegerê, ew riyada weke berê vegerê tu fêm kir wê him ser mistewa iqlîmê Cezîrê, ser mistewa Rojava, ser mistewa her bajarekî di Rojava de ji Dêrikê û Qamişlo û Tirbespî û her derî jî. Ji xwe re ji bona riyada Nadî Cîhad ji xwe Nadî Cîhad bi rastî nadêkî erîq û ser mistewa Sûrî û tim jî te'del me dihat yanî bajarê Qamişlo gelek lîstikvan jê hate çêkirin û Nadiya Cîhad Nadiya Wehîd ser mistewa Sûrî jî bi rastî heta niha jî em dibêjin em bê Nadiya Şehîda lîsê bûyer pê re çêbûn. Not û tiştekî da û piştî wê careke dîtirê Ebûd Iskender hebû, muderebek û lîstikvanekî kevn bû, ew nayê jiyana xwe dest da hineke dî Ebdilxenî Etûga hebû golarekî navdî Cîhad û di dawî de jî Heysem Kiço kurê Qamişlo kir hedafê Sûrî yê Şebaba û yê Rîcala û ser mistewa ser mistewa dewletê Ereba sax Tertîba ya çara ya pênca bû ji hedafîna ra. Bi rastî di wextê wînakê de û ji xwe tesîreke wîna gelek li xortê Qamişlo bû. Ew hadisa ku bar çêbû û hate şehîdkirin tê de tesîrek wî bû. Ez bawer nakim ji wê çaxa Hîsem Kiço heta niha lîstikvanek ser mistewa Qamişlo û mistewa Iqlîmê Cezîrê bî. Me min vir de jiyan bû. Sûrî jî weke Hîsem Kiço hatibê bi rastî. Tesîrek wîna gelek hebû, elaqatê me ba vî re gelek xweş hebûn. Birakî hebû Fewaz, tîmê me. Niha min li Stadyuma 12 Adarê li Qamişlo berê mel'eba beledî bû. Hala me navê kiriye 12 Adarî ew jî ji bona nirxekî tiştekî ye me ji bona wa şehîdê 12 Adarê bi rastî ev stadyum jî me navê 12 Adarê lê kir ji bona wa xortê ku jiyana xwe ji dest dan şehîd ketin. Ev na bi rastî gelek zikreyatê me di vê mel'ebê de hene tevîn kir. Hîn ji salê heştêyî de û hîn ev mel'eb ax bû. Him mistewa Ferîqê Şe'bî him di heştêyî de em şebabê Nadi Cîhad re fetrek piçûk lîstin. Ev na 2014 çara jî 2004 ji xwe ev mel'eb weke fitnekî tê de hate kirin. Bi dihê cara jî em û tîmê bajarê Sûrî hemû ka ji hevdû rîstine li vê derê tim xweş derbas bû. Rastî rojekî nexweş bû ew jî rojekî nexweş bû û rixmin ino tim spor dijî va tişta ya. Her tiştî digihênê hevdû. Qewmî çi bê, mezheb çi bê, çi ziman bê tim riya de her kes gihandiye hevdû ser mistewa dinyayê sax. Ema ew fitna çêbû jî zû qeda ser bû bi rastî. Ana jî em mêzênin tiştê herî giring niha got roja îro de çê dibê got vê mel'ebê de stadyuma 12 Adarê de her kes cihê xwe tê de dikirê. Çi ziman bê, çi ol bê, mezhebî çi bê. Ez karim vê nakê bêjim ji bo meselê 12 Adarê û 2004 tê de çûbûm rastî karîstek bû. Piştî wê jî ev mel'eb devê hate girtin bû weke qaîdek eskerî heta şoreşa 2011 şoreşa Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûrî. Ev mel'eb careke dîtirê ji xwe bûbû wek kavlekî ax bû hemû. Dîsa îdara zatî bi hemû hewldanê xwe ev mel'eb îro mêzên erda wê kesk dike û her kes jî ser dilîzê bi kêfxweşî û bi biratî. Û ev mel'eb jî destpêka wê na 2015 ji bona cara yekemîn ku werê vekirin kê ser bilîzê îftîtahiyayê yekem bê îftîtahiyayê nakê. Wê salê mî tîmê Juventus bitûla Qamişlo stand. Yekîtiya Werzêşê got yê ku dewrî bistênê wê îftîtahiyayê ew bê bû nesîb ji me re hingî tîmê Juventus me stand. Em bi navê Rojava navê Rojavayê Kurdistanê em şarikîn îftîtahiya wê jî bi rastî rojekê taybet bû û bîranînek bû. Ew bîranîn jî ti carî ji bîra me naçe bi rastî. Ew tîmê Juventusê me got me meselen di Rojava û tîmê Diyarbekir Spor hat, Amed Spor ji Amedê di rêya Başûrê Kurdistanê re hat û roja 12 Adarê li vê stadyumê zêdeyî 20,000 însan hazir bû û û ev mubara hate pêkirin, ew karnavalê hat, tiştekî zehf xweş bû. Tîmekî ji Bakurê Kurdistanê hat û li Rojavayê Kurdistanê bi rastî rihekî dî careke dîtirê rihê sporê û rihê însaniyetê vegeranda nava vî miletê hinêkê. Ew rastî ew rojeke gelekî xweş bû, weke bîranînekî bû ji me re bi rastî sûretê hene, dîmen hene, her tişt ji cem hene. Rojekî taybet bû rastî. Heta wa zarokî biçûk ez karim du saet sê saet er wa temaşe kim. Ez irşadin hebin, irşadatin hebin ez dima wa telîmatin hebin ez carna ez dima wana kê û elhemdulillah tfîm kir cimîê bajarokê Rojava em hemû jî em spasiya hemû Wa xortê ku îro dewrî Arwadra jî çêdikim rastî hemû cihê rêz û îhtîramê ne ku em çin wê jî qîmetê me zehf dikirin yanî iftitahiyê me li ebê wa bê dewriyatê wa bin çî bi rastî ew jî şenazî ke ji me re em jî bi xwe dihisin ino me karekî pîroz ji bo vî miletî kiriya û me xizmetek kiriye ji ber wilo jî bi rastî em diçine kû dê dibakine me Şêx Riyadiyîn û Û ew jî ji me re bi rastî weke wîsamekê ser singa ma. Em spasiya wan jî dikin. Em em çine ku dê qedr û qîmetê me digirin. Ew jî ji bo na wê keda me ku me ji vî miletî re kirî, ji bo riyada. Yê min nisbetî ji min re bi rastî nikarim ti carî dûv riyada bikim heta ez sax bim. Yanî yanî wesîtîka me ji xortê me yê riyadî yê di cîlê min de û ji geleka re jî yanî me gotiye ger ji xwe wê her rojek bê mirovê jiyana xwe ji dest bidê min gotiye ku ku ez wefat jî bikim Hûn karibin cenazetê min nîv saetkê bine mel'ebekê. Ya stadyomê ya Hesenkeço bê ya duwazdehê Adarê bê şixulê çend deqekî me bigerê li wanakê û go me xiste gorê de jî fetboleke kuretilqedem fetboleke lîstikê jî tên li ber serê me wilo çî bikin yanî ew hingî ew hijêkirina me ji riyada re bi rastî riyada riyada em naskirina me bi gelek kesê navdar e, gelek kesê bi hemû beşê xwe, bi erebê xwe ve, bi filehê xwe ve, mesîhê xwe ve, bi ermenê xwe ve, heta bi êzîdiyê xwe ve, her kesî yanî me jiyanek wilo biratî ana carna xort in ji Ewropa tên Riyadînê kevn ne hevalê cîlê me ne, cîlê ji me Misir in jî bi rastî gotiyên em hemdû em hemû hevdû himêz dikin. Ew jî ji çi ye? Ji wê riyada kevn yê ku hijêkirinek hebû bi rastî jî ew hijêkirineke bi rastî bû hingî hevaltîke bi rastî bû riyada. Yanî riyada bi nisbetî ji min re jiyan e. Yanî bê riyada tu fêm kir wilo ez xwe dibînim. Ez dibînim weke nîv insanekî bi rastî. Ez karim vê bêjim.